Konfederalîzma Demokratîk, a. Li pêkhatinên siyasî yên pirtebeqeyî û cuda vekiriye. Pêkhatinên siyasî yên cuda yên ji jor ber bi jor ve û bi awayekî berfireh ji ber avahiya tevlîheva civaka heyî îcbarî ye. Pêkhatinên navendî, xwecihî û herêmî di nava balansekê de li cem hev digre. Ji ber ku her yek ji wan bersivê de şertên berbiçav, avahiyên siyasî yên piralîparêz zêdetir nêzî çareseriyên herî rast ên pirsgirêkên civakê ne. Nasnameyên çandî, etnîk û neteweyî dikarin xwe weke pêkhatinên siyasî îfade bikin û ev heqê wan ê herî xwezayî ye. Ya rastî, civaka exlaqî û polîtîk vê ferz dike. Çi dewleta netewe, çi komar, çi bi şêweyên demokrasiyên burjuwaziyê be, bi awayekî prensîbî bi rêûresmên dewletê re dikare li hev bike. Li ser bingehê aştiya bi prensîb dikarin bi hev re bijîn. B. Xwe dispêre civaka exlaqî û polîtîk. Muhendisiyên civakî yên kapîtalîst, sosyalîst, feodal, îndustriyalîst û zêdexwer ên bi vî rengî yên bi projeyên şablonîst dixwazin civakan ava bikin, weke hewldanên di çarçoveya yekdestdariyên kapîtalîst de dibîne. Civakên bi vî awayî bi xwe nînin, propagandayên wan hene. Civak bi awayekî bingehîn exlaqî û polîtîk in. Yekdestdariyên ekonomîk, siyasî, îdeolojîk û eskerî vê xwezaya civakê dikeritînin û bi vî awayî nirxê zêde desteser dikin. Yekdestdariyên behsa wan tê kirin amûrên ji bo xûkîgirtin û xûkîxwarina ji civakê tevdigerin. Bi serê xwe ti qîmeta wan nîne. Şoreş jî nikare civakê biafirîne. Ji bo çaviyên civakê yên exlaqî û polîtîk ên dejenerekirî û bêqîmet hatine hiştin ji nû ve bi fonksiyona xwe ya bingehîn rabin, weke operasyonan serî li şoreşan tê dayîn û bi tenê di vê çarçoveyê de dikarin bi roleke erênî rabin. Îradeya azad a civaka exlaqî û polîtîk ya jê û pê ve diyar dike. C. Xwe dispêre siyaseta demokratîk. Li beramberî têgihîştina îdarî û rêveberiya burokratîk, hişknavendî û li ser xeta rast a dewleta netewe, bi pêkhatinên siyasî yên ku tevahiya nasnameyên çandî û komên civakî îfade dikin, rêveberiya civakê bi xwe pêk tînin. Ne bi tayînkirina di astên cûr bi cûr de bi rêveberên bêne hilbijartin, kar û xebat wê bêne meşandin. Bingeh qabîliyeta biryarê ya bi meclîs, civat û guftûgoyê ye. Rêveberiyên bi serê xwe ferman ne têne. Ji Desteya Koordînasyona Navendî ya Giştî heta bi desteyên xwecihî li gorî binyeya her kom û çandê bi qevdên desteyan ên di nava piravayî û cudatiyan de li yekîtiyê digerin, rêveberî û kontrola demokratîk a karûbarên civakî tê pêkanîn. D. Xwe dispêre xweparastinê. Ne weke yekdestdariya eskerî, belê li gorî pêdiviyên civakê yên ewlekariya derve û hundir di bin kontroleke hişk a organên demokratîk de yekîneyên xweparastinê hêza bingehîn in. Erk û wezîfeya van hêzan ew e, îradeya siyaseta demokratîk a li ser bingehê azadî û cudatiyên civaka exlaqî û polîtîk weke avahiya biryarê ya wekhevîtiyê ye bi cih bê anîn. Hêzên ji derve û hundir dest werdin vê îradeyê û hewl bidin wê asteng, pûç û tine bikin bêtesîr dike. Saziya fermanê ya yekîneyan di bin kontrola cot a hem organên siyaseta demokratîk hem jî endamên yekîtiyê de ye û wexta hewce bê dîtin bi pêşniyarên beramber hev û erêkirinan bi hêsanî dikare were guhertin. E. Bi giştî ji hegemonyayê re, bi taybetî jî ji hegemonya îdeolojîk re cih nîne. Prensîba hegemonîk li cem şaristaniyên klasîk dibe. Di modernîte û şaristaniyên demokratîk de bi xweşbînî li hêz û îdeolojiyên hegemonîk nayê nêrtin. Wexta ji sînorên îfade û rêveberiyên demokratîk ên cuda derbas dibin, hingê bi azadiya îfadê û rêveberiyên civakê bi xwe têne bêtesîrkirin. Di rêveberiya kolektîf a karûbarên civakê de girêdana bi esasên li beramberî hev rêzgirtin, hurmet ji pêşniyarên cuda û biryarên demokratîk re şert e. Di vê mijarê de têgihîştina şaristaniya klasîk a giştî û têgihîştina rêveberiya modernîteya kapîtalîst bi têgihîştina dewleta netewe re bi ser hev de diçin, lê bi têgihîştina şaristaniya demokratîk û rêveberiya wê re xwedî cudahî û cihêwaziyên mezin in. Di bingehê cudahî û cihêwaziyan de şêwazê rêveberiya kêfî û burokratîk, şêwazê rêveberiya exlaqî û demokratîk heye. Hegemonya îdeolojîk nabe. Ev di nava îdeolojî û fikrên cuda û piraliyan de jî welê ye. Hewce nîne ku rêveberî xwe bi kamuflaja îdeolojîk bihêz bike. Ji lewra çawa ku hewcedarî bi îdeolojiyên milliyetgir, dîndar, zanistperest, pozîtîvîst û cinsiyetparêz nîne, her wiha li dijî avakirina hegemonyayê ye. Her bîr û bawerî, fikir û dîtin heta avahiya civakê ya exlaqî û polîtîk nerizîne û li pey hegemonyayê neçe, xwedî maf e ku xwe bi awayekî serbest îfade bike. F. Li beramberî têgihîştina Yekîtiyê ya Neteweyên Yekbûyî ya Dewletên Netewe ya di bin kontrola hêza hegemonîk a super de ye, alîgirê Yekîtiya Konfederal a Demokratîk a Dinyayê ya Komên Neteweyan e. Ji bo dinyayeke hê bêtir ewle, aştiyane, ekolojîk, dadperwer û hilberîner çi ji aliyê hejmarê û çi jî ji aliyê wesif ve bi krîterên siyaseta demokratîk li bin banên Konfederasyona Demokratîk a Dinyayê bi awayekî berfireh anîna cem hev a gelek koman şert e. Weke encam, em hê zêdetir bi awayekî berfireh cudatiyên modernîteya kapîtalîst û demokratîk dikarin bidin ber hev û ev berambertiya wan bi tenê îdiayek nîne, du dinyayên mezin ên berbiçav in. Ev her du dinya tevahiya dîrokê bi beramberiyeke diyalektîkî caran bi dijwarî bi hev re şer kirine lê carinan jî di navbera xwe de ji aştiyê jî kêm nemane. Ev her du dinya di roja me ya îro de jî bi heman şêweyî di nava têkilî û nakokiyan de carinan şer dikin, carinan jî li hev tên. Bêguman encama vê pêxîrtengiya avabûna sîstemîk a heyî ew ên ku gavên rast, qenc û xweşik bi awayekî entelektuel, polîtîk û etîk bavêjin wê diyar bikin.